Xwedê çi dixwaze ji me re bêje? Destpêka vê salê de, destpêka saleke nû de Xwedê dixwaze gotinekê bide me, em bi vê gotina hanê sala xwe derbas bikin. Amîn. Em çavê xwe damirîn çariyekê em duake biçûk jî bikin. Bavê me hêja em li benda te ne ya Xudan, em li benda te ne dengê te bibîsin, nameya te ji xwe re em bistînin hey Xudan, em vê sala nû dikin nav destê te de. Û em dixwazin bi nameyekê ji cem te em dest pê bikin. Em dest pê bikin ya Xwedan bi rêberiya te, bi rêberiya Ruhê te yê pîroz. Gelek spas ey Xwedayê me. Em bi fikrê xwe, bi dilê xwe. Em amade ne da ku tu gotina xwe têkê dilê zarokê xwe de. Bi navê Xwedan Îsa Mesîh. Haleluya. Amîn. Hêza gotina Xwedê. Xwedê dixwaze îro li ser vê ji me re bisekine. Hêza gotina Xwedê di jiyana her mirovekî ji me de. Mirovê bawermend, mirovê ê ku heyata xwe yê li gor gotina Xwedê derbas bike. Saleke nû em derbasî wê dibin. Di vê sala nû de fersendek me heye ku em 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 li devê deriyê fersendekê, firsetekê em sekinîne di sala nû de. Her sal Xwedê çi dike? Her sal Xwedê firseteke nû dide me ji bo guhertinê, ji bo geşbûnê. Ji ber vê ya Xweda dixwaze her sal te geş bike, di baweriyê de te mezin bike. Her sal Xwedê vê ya dixwaze. Ev guhertin, ev geşbûn, nimû ti carî çênabe heger ne li ser gotina Xwedê be. Heger te heyata xwe, sala xwe, rojê xwe tu ne bi gotina Xwedê derbas bike, tu ava bike, ti carî ev geşbûna hanê çênabe. Ji ber vê ya Xwedê dixwaze ji me re li ser vê nuqteyê bisekine. Hêza gotina wî di jiyana mirovan de. Zebûra 119 ayeta 150 guh bide gotina Xwedê dibêje. Nivîskar Dawid van gotina dibêje, Gotina te ji bo gavên min çira ye, ji bo riya min ronahî ye. Dawid dibêje, ji Xweda re dibêje, vê gotinê ji Xweda re dibêje. Ya Xwedan gotina te ji bo gavê min çira ye. Ronahî ye ji bo riya min. Siracun li rijlî kelamuke we nûrun li sebîlî. Xwedê dixwaze bi gotina xwe jiyana te biguherîne, jiyana te geş bike. Gotina Xwedê, xwişk û birayê min, gotina Xwedê dimîne ew rêberê emîn. Rêberê emîn ê ku dikare me di rêka jiyanê de bajoyê, me di rêka jiyanê de bimeşîne. Gotina Xwedê ew rêberê emîn e. Em ê îro li ser giringiya gotina Xwedê bisekinin. Çi yanî giring? Yanî muhim. Em ê li ser ehemmiyeta gotina Xwedê em ê bisekinin. Çawa gotina Xwedê dikarê jiyana, heyata, mirova bixeyrîne? Çawa gotina Xwedê dikarê heyatan bixeyrîne? Çawa gotina Xwedê dikarê guhertineke kûr û ji kokê de jiyana mirovan biguherîne? Çi dikê qey? Gotina Xwedê çi dike? Heya ku ev guhertin çêbibe. Beşa ewil a ku em ê li ser bisekinin, gotina Xwedê ew kaniya jiyanê ye. Ev beşa ewil a ku em ê li ser bisekinin di vir de du nuqte hene em ê li ser wa biştexilin. Nuqta ewil, Xweda dibêje gotina min gotinek zindî ye, kelîmetê hiye kelîme heyye. Di nameya Îbranîn de beşa çara ayeta 12 guh bide çi dibêje. Gotina Xwedê jîndar û bi bandor e. Kelimat Allah hiye nafia we heyya dibê ji ber ji her şûrê dudevî jî tûjtir e û heta can û rih hem jî movik û mejî jî ji hev vediqetîne. Li nêt û ramanên xerab hukm dike. Gotina Xwedê van tiştê hanê teva dike. Her tiştî di jiyana însan de didê xuyakirin, didê diyar dike, wadih dike, dide xuyakirin û li ser fikr û ramanên xerab hukm dike. Niyetên xerab, niyetê dil heke niyeteke xerab e, li gor gotina Xwedê wexta ku di vê nêta hanê didê ber gotina Xwedê, Merov zanê heger nêteke xerab be lê nêteke rind e. Ji ber vê ya dibêjê li nêt û ramanên xerab hukm dike. Xwişk û birayê min gotina Xwedê wexta ku em dikin nav destê xwe de, gotina Xwedê ne tenê gotinek e. Ku parçekî gelekî hêja ye, pîroz e, parçekî kevn e, gelekî bi qedr û qîmet e li ber çavê mirovan. Gotina Xwedê rast e. Parçekî kevn e, pirtûknî kevn in, bi gelekî bi qedr û qîmet e li ber çavê mirovan tevan, lê ne ew tenê ye. Gotina Xwedê gotinek zindî ye, kelîme hey ye, çi dike di jiyana me de? Di jiyana mirov de guhertinekê çêdike. Kar dike di jiyana her mirovekî de. Jiyanê li li can vedigerînî. Tuhyî nefs, jiyanê li can vedigerînî. Hiş nû dike. Dil diguherînê. Gotina Xwedê vêya dike. Ne tiştekî din. Ne straneke ku tu ji xwe re lê guhdarî bikî yê jiyana te biguherînî. Ne jî mektûbeke kesek ji te re bişînê yê jiyana te biguherînê. Gotina Xwedê wexta ku tu dixwînî û di te di rê di dê de ku di jiyana te de kar bikê, guhertinê çêbikê, rastî tê bê guhertin. Ji ber vê ya gotina Xwedê gotinek zindî ye, kar dikê di jiyana her mirovekî de, ew mirovê wê gotinê distînê, dixwînê û pê heyata xwe Rojê xwe derbas dikê. Jiyanê li canê wî vedigerînê. Hişê wî nû dikê. Dilê wî diguherînê. Nuqta di diya di vir de. Xweda dibêjê gotina min jiyana herheyê didê. Xweda Îsa Mesîh got di Încîla Yuhenna de beşa şeşa got, Gotinên ez ji we re dibêjim ew ruh û jiyan in. El-kelam ellezî ukellimukum bihi huwa ruhun we hayat. Bi navgîniya gotina Xwedê em dizanin, em em riya rizgariyê, riya xelasê em dizanin û em jiyana herheyiyê bi navgîniya Xudan Îsa Mesîh distînin. Bi navgîniya gotina Xwedê. Beşa didiya a ku em ê li ser bisekinin, Xweda dixwazî ji me re bidê xuyakirin gotina wî rêberiya me dike, gotina wî rêka me serrast dike. Tuweccihuna we teqûduna. Gotina Xwedê vê ya bi me re dike. Nuqta ewil di vir de Xweda dibêje gotina min çira ye, ronahî ye di tarîyê de. Kelîmetî heye nûr fi zulma. Di Zebûra 119 de ayeta ku destpêkê de me xwend, Dawid vê ji me re dide xuyakirin. Gotina te ji bo gavê min çira ye. Ronahî ye ji bo riya min. Ji ber vêya Xweda dibêjê, Gotina min dema tu di tariyê de bê, gotina min ji bo heyata te, ji bo jiyana te ronahî ye. Ta însan dikeve tariyê de li çirakê digerê. Digerê tenê tişkî vêxînê, telefona te destê te de bê tê vêxînê tê ji bo rêka xwe bibînê. Di jiyanê de jiyan tarî ye. Tarî ye bi çi? Bi fikrê xwe, bi bingehên xwe, mebde'ê xwe. Tarî ye bi tiştê tê de. Tarî ye bi wan mirovê ê tê de ê ku dûrî Xwedê ne. Jiyana wan jî di tariyê de ye. Xweda dibêjê di vê tariyê de ji bo tu rê nas bikê û tu di riya xwe de nekevê û tu nekevê koncalan de, gotina min berektere bê, bere dilê te de bê. Ji ber ku gotina min çira ye di wê tariyê de. Di jiyaneke ku tije bûye ji êşekan, ji xemgînî, ji rewşên xerab, gotina Xwedê ji bo jiyaneke wek vê jiyanê, gotina Xwedê rêberiya te dike, alîkariya te dike da ku tu biryarên durist, qerarat sehîha tu ji xwe re bistînî. Çi alîkariya te dike? Di vê jiyana ku tije bûye ji êşeka, ji xerabiyê, ji bindestiyê, gotina Xwedê da ku dikarî bê qeraratna, biryarnî durist ji xwe re bistînî. Û gotina Xwedê bi te re di meşê di riya rastdariyê de, Tesîrû bîna fî terîqel birr. Nuqta di diya di vir de Xweda dibêjê gotina me zanyariyê dide. Temneh el-hikme. Di Zebûra 19 de ayeta 78 dibêje şerîeta Xwedê gihiştiye, kamil e. Şehadetên Xwedê durist in. Mirovên nezan dike zanyar, tuseyyir cahil hekîmen. Emrên Xwedê serrast in, musteqîm e. Dilşahiyê dide. Tuferrihul qelb. Emrên Xwedê ronahiyê dide çavan. Emrên Xwedê ronahiyê dide cehwan. Ev însanê hanê yê ku li gor gotina Xwedê heyata xwe yê derbas bike, helbet yê dilşa be, helbet yê çavê wî vekirî bin. Ne tenê çavê serê wî, lê çavê hişê wî jî yê vekirî bin. Zanyariya Xwedayî, el-hikme el-îlahîye, di gotina Xwedê de dihêle însan karî bê. Çiqas rewşa wî xerab bî, çiqas tengasî hebin, dihêle gotina Xwedê dihele ku însan bi sîqetekê û bi baweriyekê karê heyata xwe derbas bike. Bi sîqeteke bi sîqetekê û baweriyekê dikarê di wan rewşê xerab de, di wan tengasiyan de derbas bike. Dikarê zanî bê yê çi bike, rastî li ku ye. Tiştê herî qenc, herî rind li ku derê ye. Pir tişt dikevin pêşiya însan de di di van rewşê xerab de. Însan yê çi yê çi ji xwe re ixtiyar bike? Tê çi bigirê? Însanek tê tiştî ji te re dibêjê, rêkê didê ber te. Yekî din tê rêkek rêkek din dide ber te. Yekî sisiya tê rêkek sisiya didê ber te. Tab ez ê ez ê çi bikim? Ez nizanim ez ê çi bikim. Gelek fikir hene. Gelek mirov hene tên şîreta li min dikin. Şîret pir in. Kîjan a herî baş e ji bo min? Wexta tu li gotina Xwedê vegerê, tê bibînî Xweda ji te re rehetiyekê didê dilê te, dilşahiyekê dide te. Çavê hişê te vedike, te hişyar dike û tu dikarî rastiyê zanîbî û tu biryara rast ji xwe re bidî. Beşa sisiya a ku em li ser bisekinin dibê, gotina Xwedê guhertineke rastî di jiyanê de çêdike. Tuheqiq texyîren heqîqîyen fil heyat. Gotina Xwedê wilo dike. Gelek hene dibêjin te heger tu vî tiştî bikî tê bê guhertin. Tu vî tiştî hej xwe re bibê yê te biguherînê. Tu wî tu wî tu wî tiştê hanê dikê, tu wî tiştê hanê ji xwe re distînê, tu dibînê guhertin çênabe. Tu wek xwe dimînê. Lê wexta ku gotina Xwedê di heyata te de karê xwe bikê, Helbet guhertin çêdibe. Di vir de nuqta ewil Xweda ji me re dibêje gotina min fikr û dilan diguherîne. Gotina Xwedê. Di nameya Romiyê de beşa 12 ayeta didiyan nivîskar Bûlis ji me re dibêje li gor vê dinyayê nekin. Lê em çi bikin Bûlis? Dibê lê berê bi lê berê werin guhertin bi hişê xwe Werin guhertin, bi nûkirina hişê xwe werin guhertin. Yanî bera hişê we şiyar bê, bera fikrê we pak bê. Ne li gor dinyayê bikin, bi nûkirina hişê xwe werin guhertin. Çawa bê bê guhertin? Hişê me yê çawa bê guhertin? Çawa em ê karîbin ne wek dinyayê jiyana xwe derbas bikin? Bi çi rengî? Xetat çi ye? Kilît çi ye? Qapî çi ye ku em ê tê de derbas bikin? Wexta ku em wextkê bidin gotina Xwedê, bidin xwendina gotina Xwedê, em wextkê bidin xwendina gotina Xwedê û em pê mijûl bibin. Me xwend, me îro gotina Xwedê bîst, em vegerin malê xwe û pê bifikirin, em pê mijûl bibin, neteemmel fî kelîmetillah. Em ê çi bikin? Wexta ku em wextê bidin ku xwendina gotina Xwedê û em pê mijûl bibin, helbet hişê me, aqilê me yê nû bibin. Dilê me yê bên guhertin. Yê bên guhertin û jiyana me bi tevahî yê bê guhertin, em ê em ê bên guhertin li gor sûreta Mesîh. Roj bi roj, wek Bûlis dibêje dibê îla en nesil li mil qamet Rabbena Yesû el-Mesîh. Em em nehatine guhertin bi temametî. Hîn pir tişt di jiyana me de hene gereke bên guhertin, lê em her ro tên guhertin. Em her ro nû dibin. Her ro tiştek nû em distînin. Her ro tiştek xerab heye di jiyana me de em ji heyata xwe derdixînin. Ji fikrê xwe em derdixînin. Her roj gotina Xwedê tiştekî nû di jiyana me de çêdike. Çawa? Wexta em wextekê her roj di heyata xwe, di roja xwe de distînin di xwendina gotina Xwedê de û em pê mijûl dibin. A di duya jî Xweda dibêjê gotina min baweriyê çêdike. Gelek hene dibêjin baweriya min kêm e. Lê çawa baweriya min mezin bibe? Baweriya te yê mezin bibe wexta ku gotina Xwedê di dilê te de bê. Tu gotina Xwedê dixwînî, tu pê mijûl dibî. Xweda dibêje, Gotina min baweriyê çêdike. Di nameya Romiyê de beşa deha ayeta 10 û heftan dibêje, Bawerî ji bihîstinê tê. Û bihîstin bi navgîniya mizgîniya gotina Xwedê tê. El-îman bil-xeber wel-xeber bi kelimet Allah. Wexta ku tu gotina Xwedê dibîsî û tu pê mijûl dibî û tu heyata xwe li ser wê ava dikî, helbet yê guhertin çêbibe. Helbet yê pîrozbahî çêbibe. Wexta ku tu bi sozên Xwedê mijûl bibî, indema teteemmel fî wuûd Allah. Baweriya te zêde dibe û hîn bêtir jî dilê te tije dibe. Tije çi dibe? Dilê te tije sîqet dibe. Dilê te tije sîqet dibe bi xiteta Xwedê, plana Xwedê a ku ji bo jiyana te, heyata te çêkiriye. Sîqeta te tê îcar di heyata xwe li gor xiteta wî çê derbas bikî, ne a xwe, ne li gor fikrê xwe, li gor Xwedê çi ji te re dixwaze. Çawa? Wexta tu bi sozê Xwedê mijûl dibî, baweriya te zêde dibe, dilê te tije sîqet dibe bi xiteta wî. Sozên Xwedê rast in, sozên Xwedê heqîqî ne, rast in, durist in, ji bo heyata min vaye çêdibin. Naxwe xiteta wî jî helbet xitetek pîroz e û ez ê li gor wê heyata xwe derbas bikim. Wexta sisiya di vir de Xwedan dibêje, Gotina min hêzekê dide te da ku tu gunehê mexlûb bikî. Kelimetî tu'tî l-quwwe lit-teğellub ala l-xatîye. Zebûra 119 ayeta 11. Dawid çi dibêje? Dibê min gotina te di dilê xwe de veşart da ku ez gunehê li dijî te nekim. Xebe'tu kelameke fî qelbî likey la uxti'a îleyk. Gotina Xwedê wê quwetê dide me da ku em karîbin li hember tecrûbeyê bisekinin. Di Salat Rebbaniyê de em dua dikin em dibê em dibê me neke tecrûbeyê de. Tu çawa nekevê tecrûbeyê de? Tecrûbe helbet yê werê. Helbet îblîs yê te têke tecrûbeyê de. Lê çawa tê jê xelas bibê? Wexta gotina Xwedê di dilê te de be. Heta ku em pê bifikirin, em bînin bîra xwe wexta Mesîh li çolê bû 40 rojî 40 roj bi rojiyê derbas kir, Îblîs pir cara hat wî wî kir tecrûbeyê de. Îblîs pir cara hat û hin û muhawele kir ku bihêlê Mesîh têkeve şaştiyê de. Gotiye de, Eger tu kurê Xwedê yî, ji vî kuçî re bêje bila bibe nan, Qul lilhecer en yasîre xubzen. Got, Ne ne bi nan tenê mirov dijî, lê bi her gotineke ji devê Xwedê derdikeve. Careke din hat jê re got, Got ev memlekê henê teviyê min in û ez didim ê ku ez dixwazim. Heger tu ji min re secde bikî, ez ê bidime te. Mesîh got, Mumkin e tu rast bibêjî, lê ji Xudan Xwedayê xwe tenê re secde bike. Îblîs dît her cara ku Mesîh, her cara ku tê da Mesîh bixapînê wî têke tecrîbê de, dît ku Mesîh bi gotina Xwedê lê vedigerînê. Di dawiyê de Îblîs çi kir? Îblîs ji gotina Xwedê hat bi hat bi Îsa re dawistan da ku wî têke tecrîbê de. Wî derxist ser ser serê perestegehê, ser serê heykel û gotiye de, Got xwe ji vir de heger tu kurê Xwedê yî, Xwe ji vir de bavêje erdê. Ji ber ku nivîsandiye. Xwedan wesiyetê li milyaketên xwe dike ku te li ser destê xwe rakin da lingê te li gewrekî nekeve. Ev wilo nivîsandiye rast e, rast dibêje. Mesîh lê vegerand û got, Rast e, ev gotin heye, lê Xwedan Xwedayê xwe meceribîne. Çawa tê karî bê wek Mesîh Tu li hember tecrîbê Îblîs bisekinî. Îblîs ê ku dizanê di ku re werê te. Dizanê bi çi rengî werê te. Dizanê te bi çi bixapînî. Zanî nuqta dahfa te çi ye. Çawa tê karî bê li hember tecrîbê Îblîs bisekinî, li hember derewê Îblîs bisekinî heger gotina Xwedê tu nas nakî. Tu nizanî gotina Xwedê çi ye. Gotina Xwedê bi te re tune ye. Ji ber vê ya wexta tu gotina Xwedê tu bixwînî, tu pê mijûl bibî, gotina Xwedê quwetê didê te. Da ku tu li hember tecrûbê Îblîs bisekinî û te azad dikî. Hêzê didê te da ku tu azad bî ji qeydên gunehê. Tu azad bibî ji wan. Guneh pir cara mirov dike qeydekî de. Qeydekî dike nav destê însan de. Û însan dibîne ku bindest e. Lê wexta gotina Xwedê bi te re bê, gotina Xwedê dikarê azadiyê bide te di vir de. Van gotina xwe va, di vê sala xwe de em ê çawa. derbas bikin? Em ê çawa pêk bînin? Çawa em ê sala xwe roj bi roj derbas bikin bi navgîniya gotina Xwedê? Ne li gor fikrê xwe, ne bi daxwaziya xwe, bi gotina Xwedê, wek Xwedê dide pêşiya me. Em ê çawa karîbin bi tiştekî ku emelî bê? Nuqta ewil, Xweda rêberiyê didê te, Xweda rê didê ber te, ku te wextekî, her roj wextekî tu ji xwe re veqetînî ji bo xwendina Kitêba Pîroz. Her roj ji xwe re wextekî tehdîd bike û bêje ez ê di vî wextî de heke nîv saet, heke saetek, heke deh deqa, heke pênc deqa bî jî nexwe. Lê wextekî ji xwe re veqetîne ji bo tu gotina Xwedê bixwînî. Her roj. Û bawer bike wexta her roj tu dest pê bikî bi pênc deqa û her roj tu bimînî li ser vê ya, piştî demekê tê bibînî pênc deqê te bûn deh, deh deqê te bûn ribek saet, ribek saeta te bû nîv, nîv saeta te bû saetek, tu pê nahesê. Çima? Ji ber ku roj bi roj gotina Xwedê tê bêtir fêm bikê û tê bêtir jê hez bikê û pê ve bê girêdan. Wextî ji xwe re veqetîne xitatekê, planekê çêbike. Xitatekê ji xwe re çêbike, ez ê her rojê bi pênc deqa derbas bikim. Tu dixwazî li ba min li ba min xitatek heye ku tu dikarî bê di çend rojî de peymana nû tevî xelas bikî. Di çend rojî de. Bes. Xitatek e. Li gor wêna tê bimeşê çend roj derbas bû te dît te peymana nû xelas kiriye. Tu dixwazî ji me re bêje ez ê te dim. Wê rê bidê te, wê alîkariyê bi te re bikî. Nuqta di diya, gotina Xwedê hefiz bike, ezber bike. Ihfaz ayat min el-kitab el-muqaddes. Ayeta ji kitêba pîroz hefiz bike. Wek ku Dawid gotina Xwedê kiribû dilê xwe de, tu jî gotina Xwedê têke dilê xwe de. Wexta tu hefiz nekî gotina Xwedê, tu nikarî têkê dilê xwe de. Ji ber vê ya muhawele bike ku te ayetna ji kitêba pîroz te hefiz bikî bere di dilê te de bin. Yê çi bikin bi te re? Di wextê tengiyê de, di wextê zehmetiyê de, di wextê êşekê de, di wextê tunebûnê de ew gotin, ew ayet yê alîkariya te bikin. Mana me got gotina Xwedê quwetê didê te ji bo tu di demên zehmet de, di tengasiyan de tu karîbî bi serkeftin derkevî, îcar ayeta hefiz bike ji bo bibin quwet ji te re di wî wextî de. Bihêle gotina Xwedê, bihêle gotina Xwedê tesîrê li ef'alê te bike û li qeraratê te bike. Tê tiştekî bike. Tu dixwazî bi rengekî bikî. Bes gotina Xwedê dibêje te na tê bi vî rengî bikî. Li gor gotina Xwedê bike. Bihêle ku gotina Xwedê tesîrê te bike. Û bihêle ku tesîrê li qeraratê te jî bike. Wexta ku tê qerarê bidê ser tiştekî. Ez wilo dixwazim. Bes gotina Xwedê dibêje te wilo baştir e. Nexwe ez ê li gor gotina Xwedê bikim. Ev çaran jî gotina Xwedê ne ji te tenê re ye. Gotina Xwedê ji bo te te muşarekê bike bi mirovên din re. Muşarekê bi gotina Xwedê bike bi mirovên din re. Muşareka gotina Xwedê. Ayetê ku te hefiz kirine. Wexta tu bibînî însanek di tengasiyekê de ye û ew ayeta ku te hefiz kiriye alîkariya wî dike ku ji wê tengasiyê derkeve. Jê re bêje. Muşarekê pê re bike. Lano ew gotin ne ji te tenê re ye, gotin ji bo te ye û ji bo her kesê din e jî. Muşarekê bike bi wan re da ku we çawa te bereket dît, tu bihêlî ku ew jî bereketê bibîne. Muşarekê bi wan re bike bi gotina Xwedê hem bi axaftinê hem bi şorê û hem jî ku tu fe'lekî bi wan re bikî, tu karekî bi wan re bikî. Vî rengî hanê tê bihêlî ku ew jî wê vehesî, wê bereketa hanê bibîne. Di dawiyê de xwişk û birayê min, di destpêka vê sala nû de, destpêka saleke nû de em karin sozekê ji Xwedayê xwe re bidin. Em sozekê ji Xwedayê xwe re bidin ku em bihêlin gotina wî ew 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 niqtaya ku heyata me li dora wê bide. Em bihêlin gotina wî, sozên wî. Ew niqta bê a ku heyata me li dor wê bê gerandin. Ne fikrê me, ne daxwaziyên me, lê Xwedê, daxwaziya Xwedê, fikrê Xwedê, heyata me li gor wêna bê gerandin. Bihêlin ku em vê sozê ji Xwedayê xwe re bidin. Em bihêlin ku bi rastî gotina wî ew ronahî bê ya ku rê ji me re ronî dike. Em bihêlin ku ew çira bê a ku riya me ronî dike. Ew rêber bê, rêberê ê emîn. Rêberê emîn ê ku. Dikarê me ber bi heqiyê ve, ber bi rastiyê ve bajoyê, bigihînî heqiyê û rastiyê. Em karin bihêlin ku gotina Xwedê bi rastî bibe ew quwet, ew hêz, ew quweta a ku ji hindir de me biguherînê. Em dikarin bihêlin gotina Xwedê bi rastî guhertinê dike, lê heger em rê bidinê de. Ber em di vê sala nû de, di destpêka vê sala nû de em vê sozê li ber Xwedayê xwe bidin. Gotina te yê ew hêz bê, ew quwet bê ku ji hindir de werê me biguherîne. Ber em dest bi vê sala nû bikin ku em têkiliya xwe, elaqeta xwe bi Xwedayê xwe re nû bikin. Elaqeta me berê sala çû xweş bû bi Xweda re, ne xema. Bera xweştir bibe. Eleqeta me bi Xweda re qewîn bû, bera qewîntir bibe. Geş bû, bera geştir bibe. Em bihêlin di vê sala nû de eleqeta me bi Xwedê re nûkirinek tê de çêbibe. Çima? Ji ber ku eleqeta me bi Xwedê re ew eleqet dihêlê ku jiyan ji me re hebe. Ew eleqet ya bi Xwedê re jiyan e, ew eleqeta bi Xwedê re hêviyê dide me û şahiyê dike dilê me de. Em li pê bisekinin û li mê bikin. Aleluya. Çavê xwe min re damirîne. Terkîz bike ser gotinê tê bêjî, gotinê ê ku ji dilê te yê derkevin. Di vê deqa hanê de ber ev gotin ji kûrahiya dilê te derkevin ji Xweda re. Spasiya Xweda bike. Ew gotina anha di dilê te de ye, ji Xweda re bêje. Xweda dixwaze ji te bibîse. Gotina wî, nameya wî, rîsala wî çi kir bi te re, çi ji te re got? Hiş got tu çi qerarê, tu çi biryarê ji xwe re bidê? Ji Xweda re bêje, ji dilê xwe derxîne. Bavê me hêja em spasiya te dikin ji bo gotina te. A ku rastî ye û ronahî ye ji bo jiyana me. Xwedayê me em ji te dixwazin ku tu alîkariya me bikî. Em wextkî her roj em wextî ji xwe re veqetînin ji bo xwendina gotina te. Ji bo em di gotina te de mijûl bibin ya Xwedan. Di sozê te de em mijûl bibin. Û em ne tenê gotina te bibîsin hey Xudan. Lê belê em gotina te bibîsin û em pê kar bikin. Em bi gotina te roja xwe, rojên xwe, salên xwe, mehên xwe em derbas bikin hey Xwedayê me. Bihêla bihêle ku em bibînin gotina te ew sîlah, ew çeke ya Xwedan. A ku jiyana me diparêzê. Te spas dikin ji bo vê gotinê hey Xudan, ev gotina ku ruh û jiyan e ji bo heyata me teva. Gotina te ya ku kaniya nûkirinê ye, kaniya jiyanê ye, kaniya dilşahiyê ye. Gotina te ya ku Kariya guhertinê ye ji bo heyata her mirovekî. A ku jiyanê didê. A ku jiyanê li can vedigerînê. Ew canê ê ku mirina jiyanê lê vedigerînê. Gelek spas ya Xwedan ji bo gotina te ya sebeba şahiyê ye. Şahiyê dike dil de. Dilê xemgîn şa dike. Pîrozbahiyê dide. Nûkirinê dike. Alîkariya me bike ku em wextkî ji xwe re veqetînin her roj. Da em gotina te bixwînin û em pê mijûl bibin, bi sozê te mijûl bibin ey Xuda Îsa Mesîh. Te pîroz dikin ku tu dihêlê xwe tu dihêlê zarokê me jî hey Xudan. Zarokê me jî li ser vî fikirî mezin dibin û bi gotina te jiyana xwe ava dikin. Li ser bingeha gotina te jiyana xwe ava bikin. Bi navê Xudan Îsa Mesîh min mê dikin hey Xwedayê me. Te spas dikim, bi dengê zarokê xwe dibîsî û dipêk tînî. Bila rûmet û hurmet ji te re be hey Xudan Îsa Mesîh. Nameta Xudan Îsa, hezkirina Bavê me ezman a û beşdariya Ruhê Pîroz bi me hemiya re bê û di jiyana me teva de bidomînî. Gelê Xudan me dibêjin, Amîn, Amîn.